Gelek gelek spas mamoste Seîd stran xweş bû ser Efrînê bû helbet. Yanê stran kê çêkir, çawa çêbû, li ku derê hat çêkirin, tomarkirin? Spas ji bo te jî. Ev helbest ya Koma Serxwebûn e. Koma Serxwebûn. Û awa û gotin jî yê mamoste Ehmed Akkaş in. Belê. Destê wan sax bin. Em hinekî behsa destpêkê karê we di Koma Agirî de mamoste Seîd yanê we çawa dest pê kir, we li ku derê stranê xwe tomar kirin yanê helbet ev derfet wek îro tune bû yanê em bêjin wek navend, wek sazî yanê bi çi zor û zehmetiyê yanê li hev kom dibûn we çawa tomar dikir? Ev teknîka niha heye û wê demê de yanê bi çi şêwazî we tomar dikirin yanê ew stran? Bi rastî yanî ew derfetên wek niha bi carekê tune bûn. Yanî tembûr bûn û dirbek bûn û hetanî bê ork jî tune bû, keman jî tune bûn. Yanî hinkî zirne bûn, tembûr bûn. Wa teknîkê cîhaza jî wisa tune bûn. Me di hundir mala de û meselen bin 10 endam, 15 endam gî di hundir xurfakê de û me zindî ew kasêt tomar dikirin. Yanî heya bigînê kasêtê me û sisiyê zirne ji ber dengê wê pir bilind bî. Me me çawa ji megrefonê ve dûr dixist yanî dengê wê bilind bî me taliyê me xist nav dûşekê. Me çi dûşekê de zirne dida û me jî tomar kir. Yanî vê derfetina bi rastî bi carekê tune bûn û kom jî bi rastî destpêkê ez derbasî karê siyasî bîm berî ez komê agirî av bikim. Hindî şeş mah di komê karê siyasî de min xebata xwe dikir. Pişt wê re di ber wê re jî em derdiketin şahiya. Yanî şahiya me stranê di şoreşgerî digotin, stranê di herne şer û herne şer. Piştî wê hevala dîtin in û hunerek li cem min heye ku gerek di karê hunerê de ew bike. Hevala ez bi bavê Cengî nas kirim, bavê Cengî ez derbasî mala mamoste Ehmed Akkaş kirim. Li wê derê ez û Ehmed Akkaş û xwişkê wî Şêrîn û Rûken, birayê wî Ferhad hebû, Îbrahîm hebû û hêdî hêdî dest koma agirî çêbû. Ew jî bi we re di komê de bûn yanê lê bes li mala wan we yanê birovê xwe çêdikirin, karê xwe dikir. Na ew jî me re di komê de bûn. Ehmed jî û Îbrahîm zaten di kasetê yekê de hîn tembûr lê dixist Îbrahîm Akkaş. Yanê bi rastî malekî welatparêz bû jî û Ehmed û Rûken û Şêrîn di hundir komê de me bi hev re. Hevalkî me din jî hebû mamoste ew Mihemed Osman ew jî talibkî camî bû, ew jî me re gelek ked wî jî di hundir komê de hebû. Bi hev re hêdî hêdî me kom pere kir. Belê silavê me ji hemû wê hevalina re hene. Li ku derê dibin bila bibin li xerîbiyê ne. Destê wan sax bin. Ez bawer dikim hîn jî di nav çand û huner de karê xwe dewam dikin yanê bi rastî jî kedekî pir mezin hatiye dayîn. Ew jî zati bingeha hunera me bû îro em li ser wê bingehê gava davêjin. Yanî em hêvîdar in ku îro ev navenda me li vi derê jî yanî bîranînin ji bo vê komê bi rastî çêkê yanî carê beriya lehzê me got yanî berî demikê niha gereke çêkin yanî ev bîranînin vê komê pir girîng in bi rastî ji bo me bi weta ye. Em spasiya we dikin. Ez dinîrim heval Delîl, mamoste Delîl li vê derê de hinekî gul xwadinê, xemgîn dibê. Em strankê guhdar kin em ê herin sohbetê mamoste Delîl kerem bike. Xwedê wisa hevala gotin cembelî bêjin. Cembelî jî helbet rengê wisa ku me wisa ezber kiribû me çima em bêjin? Me wisa cembelî berê Berî em welê hîn dema em di komê de bûn sal nodî, 91, ev me ji rehmetî Hisênê Farê bîstibû. Ca me hindik hindik gotin jî me jê fêm nedikirin rastî jî. Lê piştre me zanî ku çi dibêje. Me bi wê rengî gotibû. Lê helbet strana Cembeliyê kurê Mîrê Hekarya li Cizîrê Fatma Salih Axa ye. Yanê berdewamiya berdewamiya çîroka Fatma Salih Axa ye. Rengê ku welê em me ezber kiribûn kî rengê ku rehmetî Hisênê Farê li Amedê digot. Lê Cembelî li Efrînê cuda yanê bi rengekî hinkî cuda tê gotin û gelekî yanê çêroka wê bi dirêjî dibêjin. Min ji gelek dengbê ji gelek dengbêja Efrînê min bi xwe gudar kirî ku yanê çêrokê gelekî dirêj dibêjin û yanê wisa bi serhatiyeke. Bi rastî jî gelekî balkêş e. Hinekî jî wisa li ser zimanê binefşê hatî gotin. Yani dema ku digêje çêrok digêje cembelî li ser zimanê binefşê hatiye gotin. Wekû gelek dengbêjiyê me çawa ku Derwêşê Evdî li ser zimanê îşte Edûlê hatî gotin. Erê. Yani mirov hinkî hinkî jî welê berî em bêjin mirov hinkî ji vê wisa fehm dike ku ku va dengbêjiya di Kurdistanê de heye helbet ya ku mayî di destê me de Helbet piranî çûye, piranî nemaye, piranî bi bi dengbêja re çû ji ber ku erşîv tune bû, ji ber ku tomarkirin tune bû, wek dibêjin misecile tune bûn. Yanî gelekî bi dengbêja re kênzik kênzik çûye. Wek em bêjin Efrînî dibêjin ji hêştir qilaq mayî, ji deve guh mayî ye. Yanî lê ya ku mayî jî carek di zengîn e. Cak di ne cak di ne kêm e, cak di zengîn e yanî. Yanî ev ev serhatî bi serhatîkî wekû gelekî stranên dî, gelekî dengbêjiyê dî li ser zimanê jin hatine gotin. Mirov di vir de rola jinê û di Mezopotamya de jin, dayîk, ji xwedewendîtiya ji xwedewendîtiya Dayiksalarî û hetanî çanda Aryana ku dewam kiriye heta roja îro jî li hindek gundê me ya Efrînê ew çand hîn jî mirov ber çava dikeve mirov dibîne yanî. Em ê beşekî ji Cebelî Sebal Seîd em ê pev re bêjin ne wisa? Temam. Kerem bikin wîn û temaşevana. Radibû pê diçû alîkî Faris Begê ye. Dewrêş Begê digot Faris Begê serê vê sibê dilê min dibê secarî dilê min dibê ye. Ez ê bidim te sed devê ji pezê sed kehêlê serê tewlê sed miyê dûtinê sedê firotinê ye. Her çar lawê te bizewcînim jê lê ye. Tu yê bide min binefşa narîn stêrka berbanga sibê. Xifşa xezala rewşa bêrîvaniya bi tenê Wax lorî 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 Cebeliyê min lorî lorî. Faris Begê rabû bê diçî alikî eynê. Eynê radibû pê Faris Begê digo lê lê eynê dilê min dibê secarî min dil dibê yê. Vê sibê hatiye mala me mîvanekî ji mîvanê ebrê yê. Didê me sedefê ji pezê sedkehelî serê tewlê sedmiyê dûtinê sedê firotinê yê. Her çar lawê me dizewcînê ji êlê yê. Dibê tiye bide me binefşa narîn stêrka berbanga sibê. Xewşa xezala rewşa birîvana bi tenê Lorê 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 Ye belim lorî lorê. Erê eynê Radibû pê diçû alîkî binefşê Binefşê xurmînî dikete bejnê wînanî baş bazirganî salê Di gulê lê dayê wez kanî me kanî ka ji kaniyê Diyarbekirê 40 çêlkanî derbûne li dûrê Di gulê lê dayê weza biçûk mîna natime zewacê Wezê dê vê zewacê nastînim zêdey cebelî lawê mîrê Hekarya li dinê Erê serê sibê heta bêvarê bila cûtê tajiya berdê ji me rezê Bila cûtê kewa berdê ji qefesê Li ser sîngo berê min re bena Xwedê bike seydê Nêçîrê wax lorî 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 Cebeliyê min lorî lorî. Dengê we sax bê wîn her hebin bi rastî jî pir xweş bû yanê belkî her herêmekê bi rengekî ev stran gotiye lê tiştek bala me re dikişînê mamoste Delîl yanê wek pirs yanê ev awaz gotin yanê berê ne akademî di muzîkê hebûn ne dibistan hebûn ne peymangeh hebûn yanê wek hunermendekî çawa wîn dinerxînin vê ew ê şîrove me re kanê çawa şîrove bike yanê gotinê wê li hev hatine awazê wê ço çawa çêbiye rastî tiştekî balkêş e yanê. Helbet balkêş e. Mana em dema ku em behsa dengbêjiya Kurdî dikin ya jî em behsa muzîka Kurdî dikin niha hunermendên dinyayê jî û hunermendê hunermendên Rojhilata Navîn jî ne êdî bi ser muzîka Kurdî ve dibin. Ne fehm dikin ku ev bingehê xurtî ku li Rojhilata Navîn heye bingehê muzîka Kurdî ye. Tiştê ku derdikevin di alî kevneşopî de vê disepînin ku Muzîka Kurdî gelekî dewlemend bûye yanî ma ne navê meqama heta niha jî piranî navê Kurdî ne. Mesela heta notên notên muzîkê yek ga û du ga sê ga çar ga pênc ga şeş ga heft ga van nav pişt re hatine do rê û mî û fa û sol e sî vana pişt re. Ketine nav muzîkê. Lê ema bingehê wana ya me ya ya me ya Kurda ye yanî ev di aliyê muzîkê de yanî niha îspat bûye ku muzîka Kurdî gelekî dewlemend e û di astê astê çar parçê Kurdistanê de jî tiştê kevnare ku ku derdikevin rengê muzîkê, şêwazên muzîkê, şêwazê strangotinê yê ku hene di dinyayê de tiştekî wisa nîne yanî. Mesela gelek cara ez behs dikim Meselen li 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 Hewraman siyaçemane heye. Siyaçemane heye ilmê muzîkê heta niha keşif nekiriye çi ye. Yani dema ku bibûrîn dema ku siyaçemane were gotin gereke muzîka dinyayê hemî bisekine. Çi amûrê muzîkê dibe geleke bisekine nika pê re lêxîne. Tiştekî derveyî notê muzîkê ye. Heta niha nehatî keşfkirin ev çi ye. Û ne hineka niha çêkirî, kevnare hatiye çêkirin. Meselen li Loristanê hore heye. Ev na aliyê dengbêjî ne. Çemerî heye, reng hene. Îca li cem e. Li cem e êdî meselen rengê strana yê ku ê ku dewatane ê ser miriyane berê îzdîha meselen miletê îzdî gotine. Ê ê ku di payîzê de gotine, êdî ê ku ji dema kar de ji palê û kar de gotine. Vana di çar parçeyê Kurdistanê de pir dewlemend in aliyê muzîkê. Aliyê gotinê, aliyê peyvê niha em weke kurd em hinekî ji zimanê xwe dûr ketin. Hema niha tenê tirk, tenê dewleta Osmanlî û bi dewleta Êdî Tirkiye ve hezar sal e, tam hezar sal e li hemberî çanda me, zimanê me, muzîka me, erdê me, cilê me, kincê me, her tiştê me hezar sal e ji dil û can li hemberî me şer dikin. Eger heta niha jî em karin zimanê xwe biaxivin, hîn jî em kurd mane, hîn jî em dikarin bi hev re bi kurmancî bi kurdî biaxivin, va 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 ew jî tê wateya ku bi rastî jî bingehekî pir xurt heye yanî. Ji bo vê Ji ber ku şerekî mezin li hemberî çand û ziman û muzîka me hebûye, em hinekî ji zimanê xwe dûr ketine û nehêştine em bibin sîstem. Meselen em em dewleta kurdî çênebûye. Meselen ji xwe re 23 çar dewlet çêkirine, împaratoriye çêkirine ji xwe re. Ya kurda ya me navê wê li ser zimanê me jî qedexe ye. Qedexe kirine. Yanî êşek e, êşek e bi rastî jî yanî hunermendê me, rewşenbîrê me, kesê ku di aliyê hunerê de mijûl dibin, yanî li ser van van mijara gerek vana carek di bibin rojeva va nifşê ku derdikevin, va ciwanê ku derdikevin, şûna ku bi enternetê û bi va tiştê ku ku sîstem ji wan re dixe rojev, em gerek rojeva çêkin, rojeva zimanê me, rojeva welatê me. Yanî eger em stranê kevnare guhdar bikin, em ê fehm bikin ku zimanê kurdî pir dewlemend bûye heta ku werqasa dengbêjî çêbûne. Na mesela ev dengbêjî xwe ji dîwara re çênekirine, ji însanan re çêkirine, ji guhdarvanan re çêkirine ne. Eger aliyê ziman ne dewlemend ba, mustehîl e tu bikaribê Destaneke weke weke Derwêşê Evdî bi vî rengî çêkî. Mustehîl e tu bikaribî stranekî weke Yûsifê Şer vê rengî çêkî. Tu straneke weke Kulik çêkî, weke û bi ne bi seda, bi hezara stran yê ku dirêj in hatine çêkirin û guhdarvanî hebûwe. Yanî Kurd miletekî guhdarvan e yanî em niha nikî ji guhdariyê jî aciz in. Yanî em zêde welê pê va zêde negirî dayîn stranekî welê kêm hinikî dirêj dibe terê welê em jê aciz bûn em hinikî welê nema êdî kêfa me jê re tê yanî. Halbiki eger em hinekî vegerin xwe vegerin rastiya xwe te yanî hinekî jî Rêber Apo çi digot digot ev tekoşîna me hemî ji wê ku cak de em bibin em. Rast. Cak de em bibin em. Yani em ne em in, em xelk in. Şeklê me yê xelkê ye, porê, şeklê çêkirina porê me yê xelkê ye, rûyê me yê xelkê ye, kincê me bûne yê xelkê ye, uslûbê şêwazê strangotina me bûye yani a xelkê ye, rengê jiyana me bûye a xelkê. Va tekoşîna em dikin, va ke va keda ku ev gel û ev şehîd didin, ji wî ku cak de em em vegerin xwe. Ku em vegerin cak de bi rastî jî yani Zimanê me yê resen. Na hindek peyv li Efrînê hene car cara ez rastê têmê li hindek mala bo hindek dayîka welê. Meselen gotinek derbas dibe ya û pir bala min dikişîne edêm ku ev rastî jî ev gotin çima nakeve nav nav meselen jiyana nav jiyana me ya rojê. Wê rojê ez li malekê bûm em li ber ewê rûniştibûn em li ber tedî dûjin muberrê de germ bû em cizîrê bûn malekê Efrînê bû. Ez çûm rûniştim got heval germ e. Min got wele germ ji xwe germ e. Got em bayê wê hêgin bikin. Hêgin. Gotina hêgin hat bîra min ku berê ji genim û ji dexl û ji çawîrê û tiştê ku welê şîn dibe. Digotin hêgin bûye ne, dexil hêgin bûye, meselan ce hêgin bûye, meselan çawîr hêgin bûye ne. Ev gotina niha tune, ev gotin ne tirkî ye, ne erebî ye, ne ne farsî ye. Û kurdê perçê diyê Kurdistanê jî bi kar nayên. Û gelekî peyvê vê rengî li Efrînê hene. Ê niha zimanzanê me li ser kar nakin, li ser kar nakin. Venagerin Derwêşê Evdî, venagerin Cembelî, jê gotina Carek din zindî nakin, ê carek din tedî çê dikin, êdî welê çêker dibe wek ku erebî mustena mesen dibêje. Ji ber vê yanî ji bo pirsa te bi rastî jî muhim e, gelekî muhim e. Yanî vana çawa çêbûne kurd, yanî em kurd û di serî de hunermendên kurd, di serî de wêjevanên kurd gerek e vê pirsê ji xwe bikin. Ev stranna çawa çêbûn? Yanî ê ku Derwêşê Evdî çêkiriye, na mesela mirov ez bi xwe matmayî dimînim. Ne akademiyê me hene, ne dewleta me heye, ne ne mamostê me hene, heta ne nivîsa me heye. Yanî ez bawer im wek ku navê xwe dizanim ku ê ku ev stran çêkirî nezaniye nezaniye binivîsînê jî. Nivîsandin li cem tune bûwe. Çawa şeş saeta stranek çêkirî peyvê wê hemî wisa, peyvê wê hemî tu dizanî qafê wê, te bêjî wek ku dibêjin ê welê wezna wê û welê welê li hev hatî, bê ku gotinê xerîb bikevin nav de. Va çawa çêbû? Û bi Em nebêjin bi hezara, bi seda tiştê wisa bi çawa çêbûne va pirseke ku êdî jê re bersifê dixwaze. Bersiv kar e. Kar e, lêkolîn e, guhdarkirin e û fehmkirin e. Bes vê rengî çêdibe. Çêrke hetanî şêwazê stran çêkirinê pir pir muhim bûye. Na me Cebelî got ne? Ev gotina lorî lorî çi ye? Çima dibe? Na na belkî ê ku belkî ê ku gudar dikin çîroka Cebelî nizanin. Dibê wan çima dibêjin lorî? Nima ev ev gotinê ku me gotin di stranê de. Dawiyê de lorî lorî çi eleqeta lorî lorî bi bi gotina heye? Ti eleqeta van gotinê ku tên kirin em dibêjin di stranê de û lorî lorî bi hev tune yanî. Eva Binevş piştî ku cembeliyê mezin ku tê kuştin dera dizewce zarokî wê çêdibe nav lê dike cembelî. Belê. Û li ber dergûşa cembeliyê biçûk rûdine û û dilorîne. Û çêroka xwe û cembelî dibêje. Lorî lorî ew e. Têrke heta şêwazê şêwazê stran çêkirinê çiqas huneriyê ne Tişkî çêbûwe kesek behs dike. Jinek behs dike. Rast. Yanê tiştekî tişkî rastî jî di aliyê wêjeyê de astê wê gelekî bilind e yanê. Mesela di zimanê alem na ev ne mesela ya Rûsya ba ya nizim a ku dervên hirmeta min ji her kesê mesela nivîskarê alem e mesela kesekî weke Gorkî mesela li Rûsya Gorkî hebû yek di kitab çêkirin helbet ez karê wî biçûk nakim mêrik karê şoreşê kiriye astê wî heye keda wî heye lê li ber evê me bi rastî jî ew hinekî welê qels dimînin yanê. Astê ya me gelekî bilind e. Feqet ji ber ku em ji xwe dûr ketine, ji rastiya xwe dûr ketine, ji wêjeya xwe xwe dûr ketine, em nikarin li ser ya xwe bişixulin. Em nikarin ya xwe bînin ziman. Em kêm dimînin tê de yanê. Belê. Bi rastî jî yanê we gelek tişt anîn ziman mamoste Delîl. Yanê duhu li ser sosyal medya parçak min dî yanê ji vîdeokî. Hunermendek jin e şîrove dikî yanî dîroka muzîka kurdî beriya 3000 sal tabloyek li vi derê li Sûriyê dîne li li Re's Şemrayê li ku derê ye nota muzîkê ya kurdî li ser hatiye dîtin yanê bi rastî jî yanî eva jî îspat dike yanê niha em bêjin ki me kurda dîba belkî bigota kurda Wek xwe çêkiriye. Ema rastiya kurda jî li Rojhilata Navîn de yanê wek Mezopotamya, wek jiyê ku kurd yanê însaneti, mirovahî li vi derê dest pê kiriye. Ev jî rastiya wê ye. Ji ber wê dinya hemû li ser serê vê herêmê hatiye hev du. Dixwazin vê çandê yanê veşêrin. Wisa ti jî veşartibûn. Bi sedsala, bi hezarsala ev çand hatibû qedeqekirin yanê. Ji ber wê ji mamoste Seîd min pirs kir, dema we tomar dikir ew stranên Koma Agirî we bi çi rengî tomar dikir îro derfet çêbûye? Derfetekî mezin ji me re çêbûye. Ca wek niha hunermendekî çanda îro, hunera hîro di wê asta di wê astê de hûn çawa dibînin? Xwedî aliyê yanê hunera îro zêde helbet ne pêşketiye. Belê. Çima ne pêşketiye? Hunera îro di aliyê teknîkî de pêşketin gelek in. Yanê teknîka hunerê Belê. gelekî pêşketiye. Feqet huner ne teknîk e. Huner ruh e. Belê. Ruh e. Çünke sîstema sîstema. Mêr yanî sîstema zilamsalarî li hemberî çanda jinê wan jî wek çawa Osmaniya 1000 sale li hemberî me şer dikin, sîstema zilamsalarî jî li hemberî çanda jinê 5000 sale şer dikin. Şerê çi dikin? Berî her tiştî şerê ruh dikin. Ji ber ku niha çanda me, çanda ya Kurda çanda dayîkê ye, çanda mêyê ye yanî. Ne wek ya Samiya ye. Rast. A Samiya nêr e, ya baviksalarî ye. Ev ev pergal werqa sale xwe ava dike û xwe ava kiriye yanî. Li hemberî çanda dayîkê şerekî giran şerekî giran dimeşînin. Şerê ku di aliyê esasî de wek min got yanî ku tê meşandin yê ku di aliyê ruh de ye. Ji ber vê tiştê dike teknîk zêde pêş dikeve, madiyet zêde li ser madiyetê zêde disekinin. Her tiştekî cîkî teknîk tê de pêş ket, madiyet tê de pêş ket, rewan, ruh tê de kêm dibe. Va jî bi xwe nayê çêk. Yanî dixwazin me ji ruhê me bi dûr bixînin û li ser vê kar kirine û bandorekî pir mezin jî li ruhê me kirine. Niha stranên kevnare hinekî ê ê ku Kurda gotine, hunermendên Kurda gotine guhdar bike. Yanî stran dilê te be ne bi dilê te be tu jê hez dikî. Çima ber ku ruhê wê gelekî zindî ye û û xîtabî ruhê mirova dike. Hunera niha Bi qasî ku bi madiyetê tê karkirin û bi qasî ku bi teknîkê li ser tê karkirin rola ruh tê de kêm e. Em vê em vê gelekî nîqaş dikin. Na em li Cizîrê Hunergeha Welat heye, em li hunergehê hinekî welê, mamoste me hunergehê hinekî welê. Em van mijara gelekî nîqaş dikin. Yanî em stranekî kevin Dixwazin nuh bêjin. Na em strankî soranî hazir dikin ya rehmetî Îbrahîm Xeyat e, xelkê Silêmaniyê, hunermendê bi nav û deng e tabî rehmetî ye, kesekî welatparêz e. Em na dixwazin ji bo bîranîna wî karekî vê rengî bikin. Wê rojê min hinekî istira, min got xala yekê ji min re bêjin ka dengê wî jî heye, dengê rehmetî jî heye. Min got ji min re bêjin ez dema dibêjim û dengê wî kevnare ye. Yanî ez dikarim eceb rih Wekû ruhê wî bêjim yan na. Ez dikarim em ê çêkin, ez nikarim em çê nakin. Ji ber ku rast e ê hinkî teknîk pêşketî be, ê hinekî amûrên muzîkê zindîtir û belkî xweşiktir were muzîk were belavkirin, mesela bê lêxistin. Feqet dema ku me ruh kuşt, ew teknîk ku heye û ew belavkirina muzîkê zengîn heye, min bawer neke têra wê bike ku ku guhdarvan ya jî kesê ku dengê rehmetî guhdar kiriye, Ê bêje ku te baş kirî, ê bêje te baş nekirî, ê bêje te xirab kiriye. Ji ber vê yanî em li ser vê gelekî dişixulin. Tiştekî kevnare em hewl bidin ruhê wê nekujin. Ruh zindî bimîne, tiştê dî çêrûka wê neyê guhartin. Stran dibe, muzîk dibe, çêrûk dibe, îşte nizanim heta heta govend dibe. Tiştê kevnare ê ku ji bo çêrûkeke wê demê hatî çêkirin ji ber ku wek wek ku gava dî we got ew çêrûk, ew stran, ew helbest behsa tarîxa me dike. Mana tarîxa me tune ye. Belê. Nehatiye tomarkirin. Nehatiye tomarkirin. Rast. Wek tarîxa jinê ye. Çawa îşte tim binpê kirine, tim veşartine, tim yanî qels kirine. Yanî tarîxa Kurdistanê jî pê rengî ye yanî. Ji ber vê yanî barê hunermendê Kurd giran e, barê rewşenbîrên Kurd giran e, barê wêjevanê Kurd giran e. Dibê li ser vana gelekî bişixulin, gelekî mixabin yanî ji bo bersiva pirsa te qelsbûna hunerê ji vir de tê. Yanî li ser huner û hunermendîtî gelekî şixulîne, wateya hunerê ji naveroka wê derxistine û heta hunermend, kesayetiya hunermend jî ji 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 kesayetiya huner ji ruhê wî derxistine. Yanî yekî tembûrê xweş ê de jê re dibêjin hunermend e. Yekî dengê wî xweş e jê re dibêjin hunermend e. Bi nerîna min va şaş e, 100% şaş e yanî. Hunermendîtî berî her tiştî zanebûna hunerê ye ya di ruh e yanî. Eger vana li cem kesekî kêm bin, yanî ilmê hunerê, zanistiya hunerê li cem kesekî kêm be ku tu jê re bêjî hunermend, tu derbarê hunerê de, hunermendîtî de tu neheqî dikî, tu biçûk dikî. A îşte sîstemê li ser vana gelekî şixulî û sîstemê ji her kesî re got hunermend û ji her kesî re got mamoste. Vana çawa kirin? Tu sêr dikî mamosteyên hunerê êdî. Zêde qîmeta wan nema. Yanî dema ku ez ji xwe re hinekî li tembûrê dixim û û tu ji min re dibêjî mamoste ê baş e tê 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 ji kesekî weke rehmetî Elî Merdan re çi bêjî? Rast. Tê ji Hesen Zîrek re çi bêjî ne? Belê, belê. Tê ji wan re tê eger tu nav li min dikî mamoste tê çi navî li wan bikî meselen? Ew jî îşte ji qîmeta wan bi vî awayî kêm dibe û bi zanebûn jî çawa kirin ev kesê ku kevnar e, ev kesê ku di aliyê muzîka re mesela resen de kar kirine, kesê ku li ser îşte meselen folklor kar kirine, kesê li ser wêjeya ya kurdî ya resen ya bihêz kar kirine, vana bi hemû bi zanebûn hatin îhmalkirin, hatin piştguhxistin û êdî wan ji xwe re nifşekî Wek ew dixwazin. Tîpa wan, şeklê wan, çirtika porê wan, nizam çi tiştê ecîb. Ji xwe re çêkirin û navlêkirin hunermend û qîmet danê. Ew hunermend tu pê re diaxivî ne ser hunerê tiştekî dizane, ne ser hunermendî tiştekî dizane û ne esen tiştê ku dibêje Zêde jê fehm dike ku çi dibêje. Yanî heta tiştê ku bi xwe dibêje jî zêde çêroka wê nizane, zêde li ser lêkolîn nabe, zêde bi kesayîta wî, bi kesayetiya wî ve nehatî istirandin. Belê. Nehatî istirandin. Kesayetiya wî, şexsiyeta wî, rengê jiyana wî ji tiştê ku dike gelekî dûr e. Belê. A vana bi efûyî çênebûn, vana bi zanebûn çêbûn. Rêber Apo li ser van meselena gelekî şîrove kirine. Ê mixabin ê kurdê me naxwînin, hunermendê me naxwînin. Dema ku naxwînin êdî nikarin vegerin ser koka xwe. Dema ku naxwînin nikarin zane bibin. Dema ku naxwînin nikarin rastiya nas bikin. Dema naxwînin nikare xwe nas bike. Ê wekû dibêje maşeya destê xelkê be yanî. Ê mixabin em hinekî jî wisa li me hatî. Em hinekî jî bûne maşeya destê xelkê. Ji tekoşîna me ya niha hemî ku em dixwazin ji rola wê maşeyê derkevin. Em bibin em bibin em. We behsa dayikê jî kir, jin jî kir. Em ku em binirin ev nefşê nû weke keçikeke kurd derbas çand û huner bûye, çi stran ji me re hazir kiriye. Piştî vê şîrovekirina we, nirxandina we em guhdar bikin. Darîn can te çi hazir kiriye? Stranê ê Aram Dîkram hazir kirî. Ê penaberim. Penaberim. Da ku kerem bikin em li dinyayê heme Kurd penaber bûne, em ê helbet rojekê vegerin cîwarê xwe jî. Kerem bikin. Kerwanek wadî sabirê ket Hûn wek koçeran û felaket Xeml û xêza wan kerwana reş in Pê kil û derd û pey hev dimeşin Kerwanek wadî sabirê ket Hûn wek koçeran û felaket Xeml û xêza wan kerwana reş in Pê kil û derd û pê hev dimeşin. Penaber im penaber. Welat welat digerim Bûne wek teyrê bêper Heywax li min heywax li min Penaberim koçerim Heywax li min heywax li min Wek teyrê bêperim Heywax li min heywax li min. Gelek spas Darîn can, bi rastî jî penaberî ne qedera me ye, çawa ku dayîkin xelkê nabin dayîkê me re, welatê xelkê jî nabin welatê me re. Helbet hemû kurd yê rojavayî û kurdistanî li benda Kurdistanê ne. Em jî li benda Efrînê ne. Temaşevanên hêja bi va rengî jî em digihînin dawiya bernama xwe îro, xeleka xwe îro. Di dawiyê de ez spasiya hunermendê me yî hêja Delîl Mîrsaz dikim ku kanî bata bi me re li bernamê biba mîvan. Gelek spas ji bo gotinên we yî bi weta û pîroz û qedir bilind û giran. Û em spasiya Darîn Bîrhat jî dikin ku îro ew jî hat hewa jî nefşê nû ye îro derbas çand û huner dibe em we spas dikin ku hûn jî bûn mîvanê bernamê û di heman demê de birayê me yê ezîz û hêja hunermendê me Seîd Bîrhat jî em spasiya we jî dikin dengên we xweş bûn bi rastî jî ez bi hêvî me yenê û ez di wê baweriyê de me jî temaşavanê me îro gelekî kêfxweş bûn him bi sohbeta we û him bi stranê we. Bi va rengî jî temaşevanên hêja em digihînin dawiya bernamê. Helbet gelek pirsê min man bi rastî jî ez ji mamoste Mîr Delîl Mîrsaz pirs kim bi rastî jî têrê nake yanî ev niha gelek pirs man yanî bi rastî jî ji mamoste Seîd jî lê hema dema me jî diqedê. Bi va rengî em ji Şevçiraya Hunerê em careke din we silav dikin, em spasiya we dikin. Heya birnamak din, xelekek din bimînin di xêr û xweşiyê de her şad û bextewer bin. Û bi stranekê ji Delîl Mîrsaz em ê guhdar bikin û silav û rêz ji bo we. Lê vexwendina we ya bernameyê rastî jî bi qîmet bû. Ez ê straneke welê hewramî bêjim. Bilangî xerîb be gorî ew kurman gorî guhê kurmanca. Muzîkê naxwaze. Em ê bi çepik we lêxînin. Hema tenê çepik lêxînin. Laqita ber xwe bikin bû dengê çepikê we jî derkeve. Erê. Helbet stran hewramî ye. Zaraveyê hewramî ye. Erê yanî hewraman helbet ez hewramî hemî hemî zaravayê nizanim. Lê ez tiştê ku dibêjim zanim çi dibêje. Erê bila hinkî cîda be. Azîz begiyanê wêney perwanê Azîz begiyanê wêney perwanê Wêl wêl me gîlwo be serkeşanê Wêl wêl me gîlwo be serkeşanê Sûr heralê ser kulmi sûren Sûr heralê ser kulmi sûren Wefrawiş werdêl hamsaş çinûren Wefrawiş werdêl hamsaş çinûren Azîz begyanê wêney perwanê Azîz begyanê wêney perwanê Wêl wêl me gîlwo be serkeşanê Wêl wêl me gîlwo be serkeşanê Her katê kiriyom tasey dûrî to. Her katê kiriyom tasey dûrî to Mil û marûnê berza lincêko Mil û marûnê berza lincêko Û Azîz Begyanê wêney perwanê Azîz Begyanê wêney perwanê Wêl wêl me gîlwo be serkeşanê Wêl wêl me gîlwo be serkeşanê Wêl wêl me gîlwo be serkeşanê.